xweştivî ez gelek keyfxweş im cara karî û xeleka kano em geştine yek. Zalamek piştî geşteke deryayî ya 17 kîlometre û 5 mehan birîn geşta Avustralya. Piştî pênc mehan di Oqyanûs Aram de bi gemiya xwe 17 kîlometran, ajensê kirê û gerokê Rûsiyê bi navê Fîdro geşta Avustralya. Dema gehiştinê gelek ji piştevanên wî di amade bûn û bi xêrhatina wî kirin. Kurê wî Oskar gotî ez gelekî xweşbîn im pir ji Avustralya hez dikim. Fedorê 62 salî gelek karin bi vî şêweyê kirîne, bo nimûne çar caran li dûr cîhanê ziviriye, du caran bi ser gupîka çiyayê Everest keftiye. Bi pêyan jî çûye her du cemserên bakur û başûr. Fyodor! I'm very pleased and I like and I like Australia. I finished in Australia. Kesek di jiyê 123 saliyê de li welatê Bolivya wexera dawiyê kir. Tementirîn kes di cîhanê de wexera dawiyê kir. Ew jî kesek li gundekê welatê Bolîvya dijiya. Kes û karên Florisê li mala wî amade bûn û xatira xwe ji wî xwestin û dane zanîn ku temenê wî gehiştibû 123 salan. Ev keseyê nesax bû, di xew de miriye. Dibêjît, zarokên min digel bapîrê xwe bûn û wê rojê wî nediviya çi tiştan bixwe. Hest bi gelek westiyan dikir û min daxwaz ji birayê xwe kir babê me bete nexweşxanê. Belkî hene Flores li 16 Tîrmeha sala 1890 ji dayik bûye. Wî pişikdarî di şerê di navbera Bolîvya û Uruguay kiriye. Li dûv tomarên fermî tementirîn kes di pertûka Guinness de. Hermano Demetrio, después cómo puede ser ahora pues baje al hospital, hospital no no se puede pues porque ya está acá cuál datos va a recuperar si no me contesta también ayer estaba así después le metí a la vivienda en la, dentro de la vivienda ayer en la tarde 9 de la noche se ha fallecido. Du hunermendên xwedanişiyan bi navê Otavio û Gustavo rabûne bûyne kêşan li ser firokeyekê û dîmenekê gelek cuda daye vê firokeyê da pêk ve bibînî. Du hunermendên bi navê Otavio û Gustavo firokeyek bi wêneyan nexşandiye û dîmenekê gelek cuda daye vê firokê. Bûye cihê xweşbîna siwar û firokevanan. Kesekî jî maskê Luis Felipe Scolari kiribû ber xwe û bi xêr hatina xelkî dikir demê çûne di firokê de. Mauricio Cardozo gotî, hêvîxwazin ev firoke bîte cihê bextekê baş bo tîma hilbijartiyê welatê wan. Amaje hate dan van her du hunermendan karê xwe di sed saetan de bi dawî îna. Piştî bi hezaran qûtiyên rengavê bi kar înan da ku vê firoke wêne bikin. Sente lisonjeado de estar sentando nesse banco também. Achei muito interessante essa coincidência e com certeza é um incentivo a mais. Achei. Como eu comentei com outra pessoa, a gente não estava nesse clima de Copa e só de estar voando pela primeira vez no avião da seleção já bateu esse sentimento e essa inspiração. Cûdekê pandayên mezin ji welatê Çîn geşte welatê Malîzya. Cûdekê pandayê bi firokeke taybet digehne Malîzya. Ev rû cûdekê pandayên mezin bi firokê ji Çînê geşte Malîzya. Ev pandayên bi navê Vu Wa û Ving Yê wek deynekin ji Çîn bi welatê Malîzya ji bo merema lêkolîna li ser cûrê vang ya neweran. Hejê gotine ku welatê Çîn bi tenê xwedana van cûre pandayan e. Mîdya Malîzî got, û pêdivîya bo pandaya li meha Nîsanê gehişt bana welatê me, lê ji ber hindek egeran gîro bû. Bes niha bi firoke taybet hatine veguhastin û em di keyf xweş în ev pandaya di xaniyekê de dê dijîn ku taybet yê bo van giyanewere hatiye dirustkirin bi bihayê 7.76 milyon dolaran. Piştî mehekê xelk dişên van pandayan bînin. Ji ber ku niha ev pandaya hatine veguhastin ji welatê çêşt de ne fêrbûyîne rewşa welatê nû û bo wan zû ye bihêne hemberê xelkê. Sêrbendekî Meksîkî hindek pêşbînî li ser Cama Cîhanê li sala 2014 kirîne da pêkve bibînî. Ew kesê Meksîkî yê xwe kiriye sêrbend hindek pêşbînî li ser Cama Cîhanê ya salê 2014 gotî, Hilbijartiya Brazîl dê serkeftiya camê bî û Ronaldo dê bi şêweyeke here baş di diyariya da û ev Cama Cîhanî dê bîte nexweş bo Mêsî. Antonio Vazquez yê bi navê sêrbendê mezin ê Meksîk navdar bû Reuters gotî, Ew wesa dibînî dê hilbijartiya Brazîl camê bi dest xwe ve înît û dê yariya dumahîkê digel Holanda bî. Wî gotî, Eve ji sala çûyî were ez dibêjim Brazîl dê Cama Cîhanî bi dest xwe ve înî û yariya dumahîkê dê digel Holanda bît bes dê Brazîl ji ber ku latînî ne dê serkevît. Û derbareyê hilbijartiyê Erjentîn gotî ku ez ne di wê bawerî de me ku hilbijartiyê navbirî dê şê çi ca navbirî dê şê çi karan encam de ji ber wan gelek arîşe hene. Mucho, mucho problema económico y social y religioso en la Argentina, entonces no creo que su moral está muy levantada. De los latinos podría ser, tengo dos posibilidades, es Uruguay, que sin hacer mucho ruido siempre ha sido un buen jugador internacional, y Chile, que están trabajando muy a gusto porque es un país que está creciendo y que tiene la moral levantada, ¿no? Pero al final es Brasil el campeón mundial del 2014. Derbarey Messi û Ronaldo jî got, Ronaldo belkî bîte baştirîn yarîzan û dê bîte êk jî qahremanên sala 2014, bes Messi gelek arîşe hene û dê bine rêgir rêka wî de. Vî sêrbendî hindek nûçeyên xweş li ser tîma hilbijartiyê welatê xwe Meksîk hene û got ku dê bi sanahî ji tîma Kamîrûn bet û çêdibît ji Kroatiya jî bibin. Hay problemas ahí de tipo familiar o crítica, crítica severa contra él y a lo mejor no podría con ese peso, ¿no? Pero siento que va a quedar mejor Ronaldo, va a ser uno de los líderes, de los héroes del 2014, ¿no? Bîneran xeleka vê carê bi dawî hat ta cara kadî û xeleka kadî bi xatir hewe.